Dubare silav bînerên me. Planên qirêj yên dewleta Tirk ya dagirker li herêmên dagirkirî û bi taybetî jî li bajarê Serêkaniyê dagirkirî berdewam dikin. Taybetî di van demên dawiyê de planeke nû ketiye dewrê ew jî kirîna mal û milk û erdên koçberên Kurd yên li Serêkaniyê ye. Ev plana qirêj ji bilî wê gelek planên dijî têne meşandin. Taybetî jî ku dixwazin nasnameya gelê Kurd, Kurdên li wê derê bidin guhartin û bi tevahî jî demografiya wî bajarê biguherînin. Ji ber vê yekê îro koçberên bajarê Serêkaniyê ku li kampan dimînin, daketin û peyam dan, daxuyanî dan, gotin em tu bazarên li ser bajarê xwe qebûl nakin ku dixwazin nasnameya me tune bikin, her wekî bazarên ku ji bo mal û milkên me nî wê derê ku dixwazin bifiroşin û dixwazin desteser bikin, tu carî nayê qebûlkirin û em ê li dijî van yekan derkevin. Li bajarê Serêkaniyê yê dagirkirî ev demek e mijara kerîna mal û milkên Kurdan ketiye bazarê de. Çavkaniyeke taybet ji nava bajarê Serêkaniyê ji kanala me Ronahî TV re ragihand ku kesên xanî û erdan li Serêkaniyê dikerin bi ser Tirkiyê ve ne û ji wan re kar dikin. Li gorî heman çavkaniyê, Tirkiye ji bo guhertina demografîk li Serêkaniyê pêk bîne, du qatî pereyan dide xwediyê erd û xaniyan. Na yaw nabe yaw. Erdê meran kerameta meran e. Çawa em erdê xwe birijin? Ê min ayet hewşek min heye ez 54 an de hatim serê kanî. 54 an de. Hewşek min hal wir heye ez sirf bala min ser hewşa min e. Hewşa min ku giranî wê zêra min din ez nafiroşim. Plana wan çi dixwazin welatê me xera bikin, demografiya menteqê biguherin. Yanî tiştê wilo dixwazin em jî vî tiştî qedexe ye em qebûl nakin. Em vegerin warê xwe bê ew erd merdê me na bifiroşin hev ev erdê me yê ji bav û kala erdê me yê ji nayê berê 120 sala erdê me yê. Hatine dixwazin vê demografiyê bixeyrîn û axa me bivin û mal û milkê me bivin em jî qebûl nakin û em ê li ser piya bin û heta nuqtek di xwîna me de hebe em ê vegerin welatê xwe û hêviyê me jî pir xurt in. Derbarê mijarê de Rêveberiya Kampa Serêkaniyê îro daxuyaniyeke bi raya giştî re parve kir. Rêveberiyê di daxuyaniya xwe de got, Tirkiye û çeteyên xwe ji 2019 ve sûcên şer derheqê şêniyên Serêkaniyê de pêk tîne. Siyaseta kerîna xanî û milkên Kurdan planeke nû ye ya guhertina demografîk e û wê qet bi ser nekeve. Ji aliyê xwe ve jî Komîteya Koçberên Serêkaniyê têkildarî vê siyaseta dewleta Turk de wiha dibêje. Lê di vên demên dawî de rastî kiryarên ku yekem car e wekî sûcekî şer li herêmê tê naskirin pêk tîne, ev e ku dixwazin diriya hinek serok eşîrên li wê rekê bi cî bûne hin xaniyên Kurda bikirin. Rastî jî xelkê me yê Serêkanî li beramberî wê pertekek nîşan da. Ku li hemberî vê kiryara dewleta Tirk ku dixwaze guhertina demografî pêk bîne wê bêdeng nemînin. Ev yek jî rastî jî dide destnîşankirin ku armanceke dewleta Tirkê li vê rekê yekê heye ku nufûsê Kurda li herêmê kêm bike. We dawiyê jî dîtin yanî ku dibistana ji aliyê hikûmeta Tirkê hate vekirin û em bêjin alên Pakistanê jî li wê rekê bûn. Yanî rastî jî dewleta Tirkê armanca wê sereke bi vî rengî ye ku ji herêma Serêkanî bi temamî ji Kurd û pêkhateyên wê vala bike. Bi dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî re dewleta Turk Kurd bi darê zorê koçber kirin. Ji bo xwedî derketina li koçberan jî Rêveberiya Xweser li bajarê Hesekê du kamp vekirin. Tevî zor û zehmetiyên koçberiyê jî hîn jî hêviyên wan ên vegerê ji berê zêdetir in.